Devlet Bahçeli cana sinyalini acayip de. Ve roje sinyale ki pır balkış da. Müdahaleyi Rojava'yı Kürdistan'ı bakın. Sinyal operasyonu de. Bahçeli ki yazda mehber tişteki ne ko ilo tişteki ne diyecek. Marba diyecek çiş vera. Bel. Nihal Başûrê Kurdistanê bi sala têkoşîna netewî pêk hat li hember baz. Bi sedan cara lev hatin hatun û çûn pêk hat car dixirabû car çêbû car dixirabû car çêbû. Di pêvajiyên em bêjin aştiyê û pêkhatinê de tiştên wilo diqewmin. Normalin jî. Lê bes divên Kurd dagirgerê xwe baş nas bikin. Yani Türk çawanın, Kemalist çawanın, Bağız çawanın, Fars çawanın teva baş bizanibin. İşte eğer viya baş bizanibin li gor viya karin tev bigerin. Nihak bingeh herçukas AKP be anha bingeh a Kemalizmi. Kemalizm de dagirkeriya navmejiye mekiriye. Jiber viya divit yani em lehember dagirkeriye dişkonolyal tev bigerin. Tu zanî ji ber wî aniha li Kurdistana Bakur tevgerandina ewa me û li hember ew ê wek em tiştekî naxwazin pêk diye. Em tiştekî dixwazin. Em statûyê dixwazin.